Alaaddin Kılıç Kurdeki bajarı Ahmede'ye bıkarên bazırganiye müjildi be. Ji bo ku bikar be xwe xwedî bike, xwaringehekî li Amedê dide xebitandin. Lêbelê di xwaringeha xwe de ji bo müşteriyên xwe kilamên Kurdî ji plaqên kevin dide guhtarkirin. Her wiha aliyekê xwaringeha xwe jî kiriye wekî müzexaneyê. Xortê Amedê mereqa xwe ya komkirina kel û pelên çandî wisa tîne ziman. Aslen az çevlik ravu çoraspon serreyo. Yani neredeyse yirespon serik az o Diyarbakır bin xeyr esnafı tekenu. Merak yani bay mı ravu, bay mı sanatkarım, değirmenciyim. Eğer plak hocam marar, hocam may devam ken yani. Xortê Amedê bi salan kel û pelên dîrokî kom kiriye. Niha di destê wî de dora 450 alavên kevnar hene. Hemî jî di dikanê xwe de wekî pêşengehekê raxistiye. Xortê Amedê dibêje komkirina alavên kevnar xwedî derketina çanda dapîr û bapîra ye. Ji bo vê yekê di dikanên xwe de ji gramofonê him kilamên eşîşan him jî kilamên dengbêjên nemir dide guhtarkirin. Hatta ders hanzar plak mı dest yani. Yani hemen yo müze maaşken akır. Hani kurmuncu zun mazikani bu vin zazakiz bu vin. En zaf sıkıntı ma zazakiz vinin. Kurmuncu onu ma piyasız vinin ma düneri. Ama zazaki vinin sıkıntı ya. Yani ma bunun hedefi ma zun ma bu vin ma tekrar vin piyoro bin ardı. Kum nimet. Ama zamayı gelen yani ma taydi ama taynidi. Yani kum herkes hani piyor gelen tarih ve hani kum yani kum üzünlenmiş ben. Kum hayran. Kum zaf ilgi. Kum var yine zaf spaskin. Yani bayağı pek keyifli yani. Xortê Amedê hemî dîwarên xwaringeha xwe bi kel û pelên antîk xemilandiye. Xort dibêje müşteriyên me dema tên dikanê wekî ku hatibin müzexaneyê hîs dikin. Di dikanê xwaringehê de ji kel û pelên mitbaxê bigirin heta kel û pelên di cotkariyê de dihatin bikaranîn hene.